Ji bajara Amedê Dembaş temaşevanên hêja ez maşallah dekak bi hevpeyvîneke taybet bi were me. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ev demeke ku careke din pêvajoyeke nû her çiqas nav lê nehatibe kirin jî ku di nava civakê de wekî pêvajoya çareserî û aştiyê tê bi navkirin dest pê kiriye şande li ser şandeyê diçin İmraliyê bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtinan dikin. Ev şanda ku bu Öcalan re hevdîtina dikin îcar partiyên siyasiyên Tirkiyeyê re hevdîtina dikin gotinên Öcalan yan jî nêrîna Öcalan bi wan re parve dikin derbarê vê pêvajoyê de. Ev pêvajoya ku ez qal dikim kengê dest pê kir di 23 Cotmeha 2024 de bi çûna İmraliyê ya parlamenterê Dem Partiya Ruhayê bi rêz Ömer Öcalan dest pê kir çû hevdîtina rêberê PKK Abdullah Öcalan ku Öcalan bi xwe apê wî jî hevdîtin kir û bi wê hevdîtinê re êdî vê pêvajoyê dest pê kir niha ew kes bi rêz Öcalan mêvanê min e bi xêratî serçava hatî. Merhaba, nav xêre dabin, silav û hurmet. Hema ji vir dest pê bikim çend mehberê tu çûyî İmraliyê ez wê qey cara yekemîne te apê xwe dît li wê derê. Ev hevdîtin çawa pêk hat ev qonax. Rast ji bo em herin girava İmralı vek malbat vek parêzer jî gelek cara serlêdan çêbûn bûn. Lê ez wekî parlamenterekî car carna ji bo ve hevdîtine mes serî li Vezîrê Dadê de da herî dawê ji bo 23 Cotmehê jî me serî lê dabû. 10 ro 15 ro berî ve agahiya me çêbû ve em herin girava İmralı lê ev hevdîtin cara yekem bû ji me ra di roj berî ve hate gotin me jî amadekariya xwe kir ji Ankara em derbasa Bursayê bin ji Bursayê jî em derbasa girava İmralı bin 23 Cotmehê cara evûl rêberê gelê Kurd Midê heman dame da apê min e ev 4 sal û 8 meh ji malbatê kes neçûbû girava İmralê ji bo li girava İmralı hukuk nayê meşandin mekazagona Tirkiyeyê nayê meşandin bi rastî ji bo Rêzdar Öcalan li ve dere hukuk ji holê hatê rakirin lê cara evûl 23 Cotmehê ez çûm me Rêzdar Öcalan li girava İmralı derdore saatek û 45 deqe hevdîtin me pêkanî. Hevdîtina te ewil yani cara ewil te apê xwe dît yan jî wî tu dîtî? Rast temenê me 28 1987 ez hatime dine li Rêzdar Öcalan 1907 neha da ji Pursûsê derbasa Kobanê bûye 20 sala li dervî welat mayê dervî welat li heman dame da Rojava ji welatê me ye 20 sala li va derna nev xebata xwe de maye 1909 neha da dil hate girtin ev 26 salin jî li girava İmralı zindanê de ye cara evûl me dît cara evûl hevdîtin çêbû vî jî cara evûl ez dîtim min jî cara evûl Rêzdar Öcalan hestê we çawa bûn ê te ê wî bi rastî bi kurtiyan hevdîtinek profesyonel bû ez çûm berî Rêzdar Öcalan ez derbasa ciyê hevdîtinê bûm müdüriyê ve derê jî bi min rabû serin niga heviya Rêzdar Öcalan mam hat kete hundir merheba li min kir got merheba ji te re tu jî ketiyê nev siyasetê ez te dişopînim bu vî şeklî li kursiya xwe rûnişt masek girover bû ez jî li miqabilê wî rûniştim ava xwe anî bû saeta wî li ber bû got em dest pê bikin. Baş e hevdîtineke malbatî bû yan hevdîtineke siyasî bû? Ez karim wî tiştî bêjim bi rastî nav malbatê de ji zêde tiştên malbatî nayên axaftin helbet malbat pirsî birayê xwe xuşkê xwe hinek hevalên xwe pirsî behsa gund kir behsa xelfetê kir behsa reha jî kir derdora 10 deqa mijarên malbatê pirsî talê bêtir tiştên li Rojhilata Navîn diqevime tiştên li Kurdistanê diqevime tiştên li Tirkiye diqevime berfireh bi şeklekî kur hate analîzkirin. Baş Öcalan da aliyê fizikî de çawa xwe ya dikir yani serxwe bû yan ketibû çünkü demek ki gelek dirêje me fotografekî wî wê neyekî wî nedîtiye.
هری داوی و نویوی 10 سال بری و هاتو بو کشاند برای گشتره هاتو بو پاروا کرن اگر تو وینه که وصاب بدی برچاوه پر ما نزیبه ونیه پر نزیبه ونیه خورد بو سرخا بو بخاب مشات دمدرش پیوی جارنا از دکتم نابره مهنک پرس لی دکر هنک دشت مدگور لی بهتر رزدار اوجالان پیوی آلی فیزیکی جی خورد بو آلی هشمندو زانابونا وی سر روجلاتا ناوینو آگاهیا وی روجلاتا ناوین تشتین روجلاتا ناوینو جهان دقومه لگلک آلی دا آگاهدار بو حاکمیت خال سر تشتین لکردستان و روجلاتا ناوین هبو باشه تا درباره و هفدیتنه دا تو تشتکی پارو نکر گلک تشمه پاروا کر گلک تشتن کم تا پارو کر وصا بیجم جنابه تا چونکه تشتاکو تا پارو کر ون ساعته کو 45 دقیقه ون آخفینه 40 دقیقه اف در دورا ساعته کو 40 دقیقه تشتاکو و پارو کر تو دبیجی اوجالان گوتیه اگر شرط و مرج گنجاو بن آماده بن او شیان و قوت و حزب مرا هیکو استوندی جهورتی راکم و زمینه که حقوقی و سیاسی آوا بکم نوسا راسته herhalde 10 saate ku 40 dakika tane ve peyve ne axfine yani ve gotine ve hevoki. ev Çi got jwar. ev gotun bingehek bu ev peyam bingeha hevditiname diyardaki şerekeyi aloziye ke heye le Kurdistan'e bi 10 salan diqevime ana ji berdevam dike rezdar öcalan ji go ev inisiyativ ev hezb qevata me heye وی شری از کارم راوستینم و آلوزی از کارم سکنانده بدم از کارم و مسئله بینم زمینا بنگاه حقوقی و سیاسی ل در دورا و مجاره گلک تشت منی قاش کرد هلبت اف گوتنا تنه نهاتن گوتن مثلا تشتا گرین کو تو دوی رای گشتره پاروا بکی و خلق مراق دکه از کارم پاروا بکم براستی هنک تشت سر سپیکلاسیون جهات کرن هفسروکین مجی بحثا گاز کرن چپمنیا ترکیه اف گوتن سری بینی کرله رزدار اوجالان سر و گوتن اف تشتا گوتو بو mesela kur çare ser bebe mesela rojalata navin çare ser bebe peşya rojalata navin roni dibe mesela Kurd Kurdistan'e çare ser nebe rojalata navin çare ser nebe ana gazzekeyi ebe ben cigazze ji Bağdayê bigir ji Bağdayê bigir hayya Şam'e ji Şam'e bigir hayya Musul'e ji Musul'e bigir hayya hevlere Türkiye ji rojalata navini Kurdistan ji rojalata navin dayê ev tişta ji bo valatna ji derbastar gazzekana heye dema çareserî civakî çenebe ev gazze be penci gazze yani Türkiye jî da helbet helbet başa de hevditirne ke xwe da öcalan dibêje bi qasî azadiyê ew lehî jî giring e belkî de hevdîtirna xwe da we behsa vê yeke kiriye yani ew şifreyeke gelo ve davê de tişta hatin nîqaş kirin ser çepemeniya yani bu era jî axivê vî tişta bi me re ev mesela nehata axaftin le mesela dervî xwe tişt hatin nîqaş kirin rezdal û caran ji bo çareserî bes ev tişta jî got bû gelek ciya me got dibe ki bala Rûdaw TV televizyona Rûdawê nekşan dibe got dema ez hatibûm girtin jî ji bo çareseriya mesela Kurd ez hizmete re hazirim li balaferê da jî min gotibû 2000 da jî gotibû ana jî ez dibêjim le hinek ev gotina serî bîne kirin gotin Abdullah Öcalan ji bo xwe rizgar bike xilas bike va gotina dibêje le 2024 ev dema 24 bû got dîsa ev mesele heye lazim e ev mesele 2020 da 2000 da çareser bibe le mixabin ana çareser nebûyî le ji bo rojalata navîn jî tiştên balkeş gotibû dema got em xwe hazir nekin ji bo çareserî Türkiye xwe hazir neke pêşerojê got Sûriye Irak İran gelek plansazîn hêzên navdewletî jî heye ihtimal heye devlet jî were îlan kirin yani Kurd devletê îlan bikin yani ev tişta hate gotin
mesela Kurdan'a go defhem kirin zaten rezdar maşallah. Havcana kas her tişti biyek yek vekim. Evji dibiki bibi destpekek şerreki mezinci. Jibo ve çareseri pir hatın iqaş kirin. Bingaha ve hatın iqaş kirin. Ve deme büstü se çortmehe se hey beter seradar bas buyu. Bu moral bu, bu enerji bu, xort bu, motivasyona wî zede zede hebe. Başa. Niha tu beriya hemû kesî çû İmraliyê te bi Öcalan re hevdîtin pêk anî. Lê niha Pervîn Buldan û Sırrı Süreyya Önder. Ew diçin İmraliyê hevdîtin dikin. Çima navê te di nava vê şandeyê de nîne? Ez vek malbat çûm serdana Rezdar Öcalan, heman dameda apê min e. Vek malbat em serlêdanê xwe dikin, em dixwazin vek malbat bi Rezdar Öcalan re hevdîtîne pêk bînin. Hevalên me, parlamenterên me birêz Sırrı Süreyya Önder jî, birêz Pervîn Buldan jî gelek tecrüba wan heye. Bi salan nav siyaseta re cî digirin. 2013-15 ra di vê şanderê cî girtibûn. Bi vî şeklî hatiye pejirandin, tiştê em bikin, em lazim e sekna ve şande xort bikin, Millê Rezdar Öcalan ji bo çareseriyê xort bikin. Hevcedarî heye devlet jî di vê nokteda zimanê bikartîne hinekî revîze bike, serrast bike, ji bo bawerî bi vî şeklî çêna bile alî dida ji bo me hebûna me têda ne têda tişkî din em malbatin, em bi şeklekî nav vî karî dane. Başa tiştek pirsim. Niha ev jî giring e biya min. Dema min destpêka hevpeyvînê de jî min got. Heta niha tenê Silhedîn Demirtaş navekî li vê pêvajoyê kiriye. Tu kesî heta niha ne ji aliyê hikûmetê ve, ne ji aliyê PKK ve, ne ji aliyê Dem Partiyê ve navekî li vê pêvajoyê nehatiye kirin. Eger tu wekî Ömer Öcalan navek li vê pêvajoyê bikî, tu yê kîjan navê hilbijêrî? Birêz ez navekî li vê pêvajoyê nakim. Ev der Rojhilata Navîn e. Nav Rojhilata Navîn da jî cihê Kurdistanê cuda ye. Sibe siyaset çawa were meşandin em nizanin lê divê dest Kurda da gelek alternatîv jî hebe. Ana ez nev civakê de jî digerim. Li Reha, li Amedê, li İstanbul gelek bajaran danûstandinê me jî çê dibe. Li ve dere mesela bawerî da pirsgirêk heye. Ji bo gelek cara şikênandin çêbûyî. Ji bo em nikarin navekî lêkin. Helbet Kurd bi kelecanin dixwazin ev mesele bi çareserî vere meşandin bi şeklekî aştiyane bige çareserî lê hîn tiş neberçawaye, zelalbûnek tuneye, zimanê devlet û serokkomarî ve devlete bikartîne, hükümet destelatdar bikartîne, mixabin ne zimanekî erinîye. Ne li gorî rihê pêvajoyeke aştiye dibêjî. Ji bo pêvajo be, herkes pişkirî didibe pêvajo. Ev pêvajo xort dibe, bi vî şeklî dibe pêvajo. Ji bo ana herkes aliyê xwe de dinirxîne, pêvajok ji bo herkesî derbastar dibe tuneyê. Herkes aliyê xwe de ana analiz dike, ber çavara derbas dike, tedbîran digire, devlet jî, rêxistin jî, Dem Partî jî, Kurd jî, hîn ji bo em bêjin pêvajo gelek dem pê lazim e. Başa, niha vê pirsim. Devlet dixwaze Öcalan banga çekdanî nêl PKK bike bi qasî ku em di axaftinê wan de dibînin rayedarên devletê. Ji 1993 heta vê demê gelek cara Öcalan agirbez jî ragihand. Em wê pêvajoyê ji xwe herkes dizane. Di hevdîtina bi te re, yan jî hevdîtina ku te bi Öcalan re kir. Qet got yani êdî dema şerê çekdarî nemaye, ew dem qediya. Ez karim vî tiştî bi şeklekî zelal bêjim 23 Cortmeyê derdora saetek û çel deqa hevdîtin me kiribû. Dibikî ev hevdîtina hati bi tomar kirin jî qeydkirin jî. Rezdar Öcalan behsa çekan nekir, behsa tevgera xan nekir. Tene go ez tişkî nabêjim, vega ve ez çi bêjim jê şaşwere fehm kirin. Başa, eger Öcalan bangewaziyek bike, tu bawer dikî ku rêxistina PKK yan jî Qendîl gotinin Öcalan cî bi cî bike?
ev pirseki gelki giringi dibi ki bersiva ve bimiraj tine be le tişti az dişopinim çapameni az dişopinim medya civaki az dişopinim gelek peyvirdarın kecek gelek xabatkarın pek kereverivan hayya ana pişkiri dane ve peyvajwe ve hevditine berezdar öcalan doh evarij mi çapameni de guhdar kar hayya ana tişteki neyini min nebisti le bes ev tiştahiyi dema un doğazın jitişki encame bigrin lazım bingaha ve hazır bikin. Bingaha ve dama hazır bebe çareseriyek ciddi birasti bidildari hebe her tişte çareser bebe. İnsanı 40 sal 50 sal beri ve çek rahaştını şereki çekdari despekirin dağını encame tişkev despekiriyi. لهوله تشتكي بو انجاما ويتشتي اف شر 40 سال بردوام دك دست بكري بده هزاران مروف جيانا خوش دستانه ج گلك عليدا ج كردا شروانين كردا بوليسين دولتا تركيا انجي لشكرين وان انسانين سيفيل نابردا جيانا خوش دستانه حوجداري هي بنگه ورا حاضر كرن بالصميميتك مزن بجديتك جران بباوريك Türkiye herkes vala bekim. Jibo car da ev bu yarına çene bibin. Dema serrast ev tişta çareser ne be? İhtimal hay iro PKK'ye keceke ihtimal hay sibet tişkidi de kevole. Ev tişne jibo ve çareseriyek rastaqin ez dibêjim. Mesela eğer mesela çek bêdeng bibin yani çek bên danîn. Her du ihtimal jî hene. Bêdeng kirina çeka û çek danîne. و دست دم پارتی سیاستای خورتر به بهستر بیان و لاواز به. آلی چکر از تشکی بیجم تونهی ام پارتیک سیاسینه به مکازاگونا ترکیه ده ام گرداینه لا همان دم از زانم اف در روجالات ناوینه اف در کردستان و تشتیج از زانم لازم آلی چکر از تشکی نابیجم تکیلیا کردا به ناونه تویره هبه دیپلماسیا وان هبه گله آلیه دا آبوریا وان خورد به هر هاوی کرد خا خورد بکن اف در روجالات ناوینه اف در کردستان دروی به آلی چکا تشکی از بیجم تنه از انسانه که سیاست مداره باشه وب پرسم دوی هفدیتنی دا وقت قالا روجاوای کردستان کل آننا چونکه نها روجاوا نتنه در روجاوا کرده دا در روجاوا همو جهانه دایه به طایبتی کوبانی و گلمپری روجاوای کردستان هلبت ما بحثا روجاوا کر آنا روجاوا همه کردادایه همه پارتی کردادایه به دلداری بوردا گرداین رزدار او جالان گوت ما اف پرسا کر مگو سروکی ما آنا هرکس در روجاوا دایه هرکس به هورا دپیوه گو از کردارا نابیجم به کسی را نپیون مافی کردا جهه به هر کسی را بپیون بدن بستینه حقیقان هی بدن بستینه اوناجی نه کردن 100 سال بریونه به شکلی که هاتن خملاندن هیزو قواتا وان جهه اوناجی برخا بدن لبریوه جبو چاره سری گلک تشت هاتن گوتن جبو روجاوا افتشنا هاتن گوتن آلی دیجی رزدار اوجالان دره دیپلماسی گور analizamı ji kurdara vekiriye lehemberi ve astengi tüneye. Başa ani vici dvez ve persebekem. Proje ke öcalan ya ji bo qonağanu ya ji bo çareseri heye anna. Elvi velati xadi paradigma xadi modelek mezin rezdar öcalanı. Vi tişti vekiri dibej tişki ve şart jillo hole tüneye. Tara par vekir mesela proje ki. Kurd çava be arabara bijin. Kurd çava be fersara bijin. Kurd çava be Türkiye'ra bijin formülasyona ve hatı gotun hatın yıkaştırın. Döve hevditine da? Hatı gotun. Şu god mesela? God Türkiye dema ve mesela çareser bike Lviv velatin modele. Ev mesela çareser ne be? Devlete Türkiye ev vekşe Anatolya Anatolya'da dojaha xabıcı. Dojaha xabıcı. Eftişta god. Yani tişti ez dibêjim ev tişna hatını tomar kirin. Ne zede nekem go ev mesela çareser bibe derê jiyanê ji herkesî ra ve dibe dema ev mesela çareser nebe
yani nav Anatolia'da da dojaha biji yani ev tişta hatı gotin. Başa. De pevajoya ke wahada tu rola Herêma Kurdistanê çawa dibînî? Ji bo Rojava an ji bo giştîr. Ji xwe niha fokus li ser Rojavaya bigiranî. Ez dibim qê di hevdîtinan da jî Rojava zêdetir tê axaftin. Çünkü bala her kesî ser Rojavaya. Kurd em ji zanin ne Kurdên 3 sal berî yani gelek siyasetmedar wî tiştî dibêje Başûrê Kurdistanê bi hessasiyet em dişopînin. Hevdîtina Birêz Mesûd Barzanî û Birêz General Mazlûm em giş kelecan kirin. Em qîmete didin ve hevdîtîne. Şandaya enekese dema bi Rêzdar Mesûd Barzanî ra hevdîtîn kir. Şîret li wan kirin, tişt ji wan re gotin. Ev tişna jî em qîmete didin. Bi rastî êdî ji bo Kurda partî têrê nakin. Ji bo hemû partiya ez dibêjim. Hevcedarî heye ser partiya re mekanîzmek de hebe. Helbet PDK heye, YNK heye, PYD heye, partiya deme heye, li ve dere eşşerre çekdarî dimeşînî PKK heye. Gelek model jî hene. Gelek partiyên biçûk jî êdin jî hene. Hevcedarî heye ser ve partiya re mekanîzmek dibere. Çi navê li vê mekanîzmê dike? Ev mekanîzma herkes kare gorxa navekî lêke. Tu karı bêjî kongre, tu karı bêjî sistemek federal, tu karı bêjî sistemek konfederal, tu karı bi her havî navekî lêkî le ana sekna Başûrê Kurdistanê ê vê davê da ji bo Rojava daxuyaniyê didem piştgirî didin. Baş. Tiştekî ji bo me qedir bilind e lazim ev tekîliya Rojava Başûrê Kurdistanê berdevam bike ev politikayên 3 salin ê pişaftin û asimilasyon û perçiqandinê jî iflas kir hevcedarî heyî komara Türkiye, devleta Türkiye jî paradigmaya xwe 3 salî vere guherandin ji bo negişta armancaxa. Çareserî pê nehat, xûn hat rişandin, serhîldan çêbûn li hemberî serhîldana perçiqandin çêbû, ana jî berdevam dikir lazim e ev paradigma alê komara Türkiye'de vere guherandin. Başa, pirsa dawî. Wek Dem Partî wan difikirin wek şandeyekê biçin bi rêveberên Herêma Kurdistanê re biaxivin. Ji bo ve qonaxê pêwîstî jî heye le ez li jineya giştî a Dem Partî da cî nagirim wek parlamenterekî wek endamê ve partî kar û xebata xwe dimeşînim doh civîna li jineyê giştî jî hebû ev encamnamna çend rojê di digême em jî dişopînin le ez hevcedarî dibînim. Hevcedarî dibînim ana ji bo Başûrê Kurdistanê jî hinek hevdîtin hinek serdan werin kirin serdanên saziya girîngî li bes rolek mezin li ser Birêz Mesûd Barzanîyê Serok Mesûd Barzanîyê lazim ev jî rola xwe bilîze di ve 3 sale de em karin bi vî şeklî ser bikevin ne tenebe nêzîkatiya hizbî partiyem tev bigerin bi giştî ji bo heme berjevendiya Kurdistanê da jî Kurd xwedî rolin Rêzdar Öcalan Serok Öcalan gotina xwe da ev tişta jî got Rojhilata navîn de ê xwedî enerjî û potansiyel Kurd hene. Wanê de ev 3 salin enerjiya xwe moral motivasyona xwe wenda kirin ê pergalekî sistemekî karibe li Rojhilata navîn ava bike Kurdin ne ji bo Kurda tenik kare millet û netew û olê dijî rake ser niga. Zor spas dikim. Malata ava ku tu ji ruhaya heta vê derê hatî. Zor spas dikim. Temaşevan hêja hevpeyvîna min a taybet bi Rêzdar Ömer Öcalan re bû ku parlamenterê Dem Partiyê Ruhayê di heman demê de bi raziyê rêberê PKK Abdullah Öcalanê gelek tiştên ku parve nekir bû jî di vê hevpeyvînê de bi me re parve kir. Heta hevpeyvîneke taybet ya din bi xatirê we.